امریکا بهتری جارeke doz li Tirkiye û Kurdan dike got dest bi diyalogê bikin û pirsên xwe yê nakûk çareser bikin. Gelo Kurdên Sûriyê amade ne got dest bi diyalogê bikin û çawa vê yekê jî dinirxînin. Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Birêz Enwer Muslim dibêje got heger Tirkiye amade be Kurdên Sûriyê diyalogê pêkan dibînin. Yani heger net safî bin imkanî heye diyalogê ra em wek Partiya PYD em vekirine. Lê li ser esasî ku em kanibin mafê Sûriyan gî biparêzin û bi taybet mafê gelê Kurd ew fobyayê Kurdî ku heye gerest ew îna derbas bibin bi rêbazekî demokrat ji ber ku niha herêm hatî dagirkirinin ji aliyên dewletê Tirkî da sed hezaran koçber hatî çêkirin. Kurdên Sûriyê bi taybetî partiyên rêveberiya Xweser mercên destpêkirina diyalogê datînin got ji bajarê Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrînê diva bi artêşa Tirkiyeyê vekişe û Tirkî pilotikeya xwe ya dijminane li hemberî Kurdên Sûriyê biguhere. Partiyên din jî weke Encûmana Niştîmanî Kurdî enekese nedûrî heman nêrînê ne û dozê li Tirkiyê dikin got rêzê li mafê Kurdên Sûriyê bigire. بێگومان ینی ji Tirkiye jî tê xwestin wek yanî nerîn û mewqif ji xelkê Sûrî, ji Kurdên Sûrî, ji Kurdên Kurdistana Sûrî gerek ihtirama îrada milletê me bike, milletê me dixwaze bi rengekî azad bijî, dixwaze bi hemû pêkhatiyên Sûrî di deverê xwe bi aramî bijî. ev tedexulat baweriya me de ne bes tedel Kurda kirin, tedel Tirkiye jî kirin ew Tirkiya a got xwe didin nasînin û dewletek demokratî û ihtirama mafê hemû milleta dike. Ji dema hevkariya koalîsyonê bihêzên Kurdên Sûriyê re dijî Daişê ev dose bû yek ji doseyên herî nakok di navbera Tirkiye û Amerîka de. Amerîka jî hewl dide got her du hevkarên xwe bigihînin hev. Kolana Kurdên Sûriyê jî vê pirsê dike got wan ti zirarek negihandiye Tirkî. Lê Tirkî herdem êrişî wan dike, bajarê wan dagir dike û guherdina demografîk pêk tîne. Ji bo diyalogekî neqeba Kurd û Tirk de bi rastî em weke Kurd em tim hazirin ji bo aşîtiyê. Ema got dewleta Tirk ber û aşîtiyê were. Bi nêrînê xwe li ser va dagirkeriya Iraqê ev dagirkeriyê gul ser gelê Kurd kirine. Tirk yani lazim niha herêmê derkevin em biratiya gelat xwazin em nedijî Tirkana rojkem axa Tirka agir nekiriya rastî. Yani her daymen em dê biratî yani dijmatiyê naxwazin. Şopîner bawer dikin got şerê navxweyî li Sûriyê ketiye qunaxeke nû de got dê wê çara siyasî pêşkeve û dengê şer jî dakeve. Kurdên Sûriyê doza nûnertiya xwe dikin di civînên dor siberoja Sûriyê de û ev li gorî şopîneran got nepêkan e bêyî diyalogeke di navbera Kurdan û Tirkiyê de. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.